Pêvajoya nû ya ji bo çareseriya pirsa Kurd, êdî bi kongreya xwefesihkirina pkk ya 52 salî derbasî qonaxekî nû dibe. Ev pêngava dîrokî di nav siyaset, medya û civaka Tirkiye û Bakur de bûyî rojeva sereke. Roja 9 Gulana 2025an ku PKK encamdana donzdemîn kongreya xwe eşkere kir. Di nav siyaseta Tirkiyê de ji ber telefona serokê MHP Devlet Bahçelî bo siyasetmedarê Kurd Ahmet Türk wekî niya bi xêr tê binavkirin. Ama biliyorsun Amerika'da bir şey var. Yani enflasyon Parlamenterê berê û akademisyenê Tirk Ufuk Urasê ku pêvajoyê ji nêz ve dişopîne, ji Rûdawê re da zanîn ku hemû pêngav li gorî teqwîm û plansaziya dewlet û siyaseta Kurd tên avêtin. PKK'nin e, kongresi aslında bir dönüşüm kongresi. Ya rast kongreya PKK kongreya xweguherînê ye. Yanî êdî ji siyaseta îlegal derbasî siyaseta legal dibe. Bi îhtimaleke mezin DEM Partî jî wê payîzê kongreya xwe saz bike. Wisa xuya ye ku piştî cejnê jî wê çarçoveya yasayî weke pakecek were rojeva parlamentoyê. Yanî astengiya li pêşiya pêkanîna aştiyê rabû. Niha êdî dora rakirina astengiyên li pêşiya demokrasiyê ye. Paket olarak gelecektir diye düşünüyorum. Parlamenterê berê yê AK Partiyê û endamê berê yê Şandeya Aqilmendan Ahmet Faruk Ünsal dibêje, Divê êdî mafê hêviyê bo Öcalan were bicîkirin. Madem ki bir fesih gerçekleşti. Niha piştî kongreyê ji bo çareseriya pirsa Kurd êdî berpirsyariya dewletê ye. Em li bendê ne êdî gavên hewce bawêje. Yanî di serî de ji bo mîmarê aştiyê Öcalan mafê hêviyê were bicihkirin. Qeyûm bên rakirin. Her wiha divê êdî perwerdeya bi zimanê zikmakî û di rêveberiyên herêmî de bikaranîna Kurdî bê naskirin. Derbarê pêvajoyê de di nav civakê de hêviyên aştî û çareseriyê her diçe zêdetir dibe. Êdî piraniya welatên Tirk jî dixwazin pirsa Kurd bi riyê muzakere û demokratîk bê çareserkirin. Bulunmaz bir olay. Ev bûyereke pir girîng e. Em hemû li benda gaveke wiha bûn. Ev yek wê gelekî bi sûdmend be. Helbet divê maf bên dayîn. Yanî divê zarokên Kurd perwerdeya bi Kurdî bibînin. Kürtçe öğrenmeli, Kürtçe okumalı. Türk vatandaşı olarak biz onun Ez wek welatiyeke Tirk dixwazim ku aştî çêbe û ev xwîn raweste. Divê zimanê dayîk bê dayîn û bawer nakim tu kes li hemberî vê be. Siyaseta Kurd û derdorên demokratîk. Piştî kongreya xwefesihkirina PKK balê dikişînin ser deklarasyona 27 Sibatê ya Öcalan û didin zanîn. Ji bo berdewamiya pêvajoyê lazim e ku dewlet zemîneke siyasî û hiqûqî ava bike. Ömer Sönmez, Rûdaw, Stenbol. Çapemeniya hêja beşdarên.